Merhaba, evar baş hevalinijem weşana gittim bi hevrane û ev weşana me nezindiye ji ber wê pirsan nepirsin. Hûn dikarin pirsiyê xwe binivîsin li binê lê ez ê paşê bersiv bidim we di weşana gitin de lê ev weşana zindî nîne û ji kerema xwe re bivin abonê vê qenala me Kurdî ji ber ku endamên aboneyên qenala Kurdî kêm in. Ev çima mühîme çima giring e ji bo ku em zêdetir dengê xwe bigîjin her kesî zêdetir dengê xwe belav bikin endambûn, abonebûn, parvekirin evana tiştên giring in hûn baştir dizanin. Îş ev mil ser di mijara rawestin. Mijarek jê mesela Maxmûrê hûn dizanin roja bîst û dudiyê cotmehê di rojberê li Maxmûrê di navbera hêzên PDK û artêşa Iraqê de şer derket û kesên birîndar bûn çêbûn di pêşmerge jiyana xwe ji dest dan û li aliyê pêşmergeyan 12 pêşmerge birîndar bûn. 6 leşkerên Iraqê birîndar bûn. Li Maxmûrê çima şer derket? Çi bû? Rewş niha çi ye? Bi çeng gotine ez ê vana bara parve bikim ji ber ku gelek kes jî dipirsin dibêjin li wê derê gerîla vekişiyan çima çeperê xwe nedan PDK, çima çeperê xwe dan leşkerên Iraqê. Bi rastî jî tişkî wa heyî tineyî em ê ser vêya jî rawestin. Ev mijarek. Mijarek didiye Rojava, rêveberiya Rojava, rêveberiya Xweser a Bakur Rojhilatê Sûriyê îro dosyayek, îro çendê mehê 24 cotmehê dosyayek amade kir û ev dosya şand ji neteweyê Yekbûyî ra ji Yekîtiya Ewropayê ra şand ji gelek saziyên navnetewî ra ji wezaratan ra di vê dosyê de çi heye? Di vê dosyê de encama êrişên dewleta Tirk yên di navbera çarê cotmehê û heta dehê cotmehê de heye. Yani çarê cotmehê heta dehê cotmehê hûn dizanin dewleta Tirk li dijî Rojava êrîş pêkanîn û di van êrîşan de yani hemû binêsazî hat xirakirin li wê derê gelek însanên me hatin qatilkirin li gorî encamê ku di vê raporê de di vê dosyê de heyî 57 kes biborin 47 kes hatine qatilkirin. 47 kes. Ji vana 5 kes ji Kobanê li Kobanê dema êrîş pêkat 5 welatiyê ji Kobanê ji aliyê dewleta Tirk ve hatin qatilkirin, hatin şehîdkirin. Dîsa 29 endamên asayîşê li Dêrikê roja heştê cotmehê ji aliyê balafirên dewleta Tirk ve hatin qatilkirin. Bi giştî rêveberiya Rojava dibêje bi giştî 47 însanên me hatin qatilkirin. 5 însan birîndar bûn, hin birîndar hê jî nexweşxana têne dermankirin. û di van êrîşan de binêsazî yani santralên elektrîkê, santralên avê, binêsazî hema beje hemî navendên tenduristiyê, nexweşxane evana hemî hedef hatin girtin û li gorî raporên berê zêdetirî 2 milyon û nîv însan niha bê av û bê elektrîk in. Ji ber ku av û elektrîk jî nemaye gelek nexweşxane naxebitin. Yani rasta rast dewleta Tirk li wê derê êrişekî qirkirinê pêk aniye û bi dehan însan qatil kirî û bi jiyana milyona însanan hermandî jiyana wan bloke kirî, sîstema li wê derê xera kirî û 56 milyon dolar zirara aborî çêbûye. 56 milyon dolar. Niha eger rêveberiya Rojava bixwaze vê binêsaziyê ji nû ve çêke mecbûr 56 milyon dolar yani aynı tişta eger bîne aynı malzeme û aynı tişta bîne mecbûr e dîsa herî kêm 56 milyon dolar mesrefek din jî bike ku ev jî dike zêdetirî 100 milyon 112 milyon dolar giştî zirar û tabî wext lazim e, nizam ket lazim e, gelek tişt lazim e. Heta wê demê wê dîsa milyona zirar çêbe. Ji ber vê yekê rêveberiya Bakur Rojhilatê Sûriyê yani Rojavayê Kurdistanê dosyayek amade kirî û di vê dosyê de hemî belge, dokument, dîmen, fotoğraf, şahit her tişt amade kirî, her tişt bi detay hûr û kûr di vê dosyê de cî digirin û ev dosya şand ji Netewê Yekbûyî re. Ji Netewê Yekbûyî yani sekreterê giştî Netewê Yekbûyî re dîsa saziyê din ê bingeha Netewê Yekbûyî re dixebitin. Dîsa ji Yekîtiya Ewropa re, dîsa ji Wezareta Belçîka, Hollanda, Avusturya, Swîsre, Fransa, Almanya re ji gelek saziyên çapemeniî re, ji gelek saziyên mafên mirov re, ji gelek saziyên hiqûqî re, ji gelek saziyên din re vana şandine. Baş e. Rêveberiya Rojava vana şandî. Ew ê ev saziyê ku em behs dikin Neteweyên Yekîtiya Ewropa filan bêvan ew ê li ser vî tiştî bisekinin nesekinin
Yani zede bavar nakim selê bisekine ji ber ku ewana jî dizanin berjewendiyê wan bi Tirkiye re heye neverin. Yani neverin, diwêrin lê naxwazin dev ji berjewendiyê xwe. Yani refleksê wan ser berjewendiyên aborî û siyasî ye. Lê Rêveberiya Rojava tiştekî rast kirî, vana hemî qeyd kirî û şandî û vana hemî bûn arşîv yani bûn rastiyek dîrokê, bûn perçeyekî dîrokê yani sibê dispa îro nebêje sibê dispa ev mesele ew were Rojavê û Tirkiye li wê derê sûcê şer kirî, sûcê mirovahiyê kirî ji ber vê yekê evana hemî hatine spatkirin û saziyên navnetewî re hatine şandin bêguman gerek vana werin şopandin di aliyê dîplomasiyê de di aliyê medyê de vana werin şopandin yani li vir ser qenalê wiha em Kurd sê roja ji hevdû re behs bikin معنى ويتنا شو هم حمي وان تشتا دزانن لتشتا كدوي ام بكن يك واناش بير نكن يعني ام بزامن في دولت تشخا زرار داي كرد كردستاني و يعني تشوال كردان دنيري و هم بري فيا خو آماده بكن خو رخصتن بكن و قدر نامنتوي ده وان مجارة بشوبين اف مجارة كبر نجا مجارة ديا المخبوري روجا بيستو ديا جوتمه هيد نابرا هيزم پدكي و ارتش عراق ده شر دركت چما ji ber ku HPG navenda parastina gel roja 19 cotmehê daxuyaniyek belav kir û got êdî em wek gerîlayên HPG li Maxmûrê namînin yani vedikişin. û Murat Qarayîlan jî fermandara giştiyê navenda parastina gel vîdeo kişand heft deqe peyamek bi vîdeo axivî û vê vîdeoyê şand ji xelkê Maxmûrê re penaberên li Maxmûrê re û li wê derê bêguman ev vîdeo hat weşandin û derbarê vê de ji xwe we di medyê de şopandî me jî vîdeoyek amade kir. Murat Qarayîlan dibêje ji 2014 heta niha em li wê derê bûn me xelkê Maxmûrê parast li dijî Daişê em çûn wê derê û li wê derê niha êdî ciwanên Maxmûrê dikarin kampê biparêzin parastina Maxmûrê ewlekariya Maxmûrê êdî emanetî gênce ye emanetî ciwanên Maxmûrê û li vir niha Maxmûr kampeka penaber e û netewê yekbû jî nas dike weke kampeka penaber e nas dike û netewê yekbû li dijî êrişên Tirkiye dengê xwe nake dibêje ev derbûyî ciyekî leşkerî Murat Qarayîlan dibêje baş e çima bû ciyekî leşkerî 2014 dema ku Daeş hat herkes wê der reviya em jî çûme ew der parast wê derê ew derket bin dagirkeriya Daişê me ew der ji Daişê re zgar kir 2014 da niha ji bo ku em şerê yani bi şer pevçûn ev nakokiyet navera pedekê û artêşa Iraqê de a 19 cotmeyê fehm bikin divê em herin 2014 2014 meha Hezîranê meha şeşan dema Daeş Musul girt li Maxmûrê leşkerên Iraqê jî û ê pedekê jî ravîn çûn çima ji ber ku Musul berê xwe da Hewlêrê di navbera Hewlêrê û Musulê de Maxmûr heye ciyê herî rawestgehê herî mezin Maxmûr e yani dema tu ji Musulê biçî Hewlêrê ser riyata Maxmûrê dema tu li Hewlêrê biçî Musulê ser riyata Maxmûrê û qede pedekê dît ku Daeş tê wê çaxê çûn ji PKK rîca kirin daxwaz kirin got bira gerîla werin dema gerîla hatin bira nava bajar da bi konvoya bimeşin xwe nîşan bidin ji bo ku gel netirse ew wan jî xwe amade kirbû ku biravin yani gerîlaya jî çûn û ew dîmentê bîra we li wê derê di nav Hewlêrê re derbas bûn Silêmaniyê re derbas bûn çûn Maxmûr ji Daişê rizgar kirin dema ku Maxmûr ji Daişê rizgar kirin Mesûd Barzanî çû Maxmûrê li wê derê ew fotoğraf tê bîra we ji wan gerîlaya re spasiya xwe kir got we namûsa me xelas kir eger ku Maxmûr ji Daişê nata rizgar kirin Maxmûr dihat Hewlêrê gubata Hewlêrê jî pêşiyê malbata Barzanî piştre jî ê pedekê biraviyane lê xelkê Maxmûrê ew ê bata qetil kirin yani ji ber vê yekê baş bû ku wê demê gerîla çûn Maxmûrê pêşî li Daişê girtin Daeş nehat Hewlêrê û deverek din ê Başûrê Kurdistanê dagir nekir piştî ku Daeş hat têkbirin 2017 de baran dîtin êdî Daeş hat têkbirin pedekê gul wê derê PKK'yê lazim e vekişe Tirkiye got PKK'yê lazim e vekişe û bi teyara êriş kirin û nizam çêkirin û ew êriş heta îro dewam dike û bi dihan însan wê derê hate qetil kirin li nav Maxmûrê û ev sê sale pedekê ambargo daniye ser Maxmûrê ambargo daniye yani kes nikare ji Maxmûrê biçe Hewlêrê ji Hewlêrê biçe Maxmûrê nexweş nikarin herin nikarin dermana bibin nikarin ji bo zaroka tiştê xwarinê bibin nikarin hiç tiştekî bibin
Yani çuyuna mahmurij bu hevleri qadaqaya, çuyuna hevleri bu mahmuri qadaqaya. U niha piştî ku Murat Karayılan kam jêderê vedikişin çima ji ber ku êdî ew der kampek ew e kampeka madem ki dibêjin wê derê gerîla heyj bo wî Tirkiye êrîş dike wê demê ferm. Ev der vay êdî gerîla teninin bira êrîş nekin. û parastin jî êdî aydê hêzên ciwanên wê derê. Lê çi bû? PDK hema çû derhal ew çeperê ku gerîla jê vekişiyene got em ê bigirin artêşa Iraqê got em ê bigirin herîn Daeş tune wextî Daeş hat vana diraviyan. Niha Daeş dîsa were wê dîsa biravin. Vana ketin ber hevdê wê aydê min ve wê aydê min. İhtimalek mezin PDK li ser daxwaza Tirkiye çû. Wê derê ji ber ku Wezareta Karê Derbarê Tirkiye dibêje em bawer nakin PKK ji ber derneketî. Çima ji ber ku dixwazin herin wê derê ew çê Qaraçoxaya yani tepeyeke girekî mezin li pişt Kampa Maxmurê li ser rê yani kîl ser wî giribê riya Hewlêrê û Maxmurê kontrol dike. PDK dixwaze here wê derê û li wê derê kampê tam teqe bin kontrola xwe ji bo balaferên Tirkiye heroû er wê derê bombebaran bikin. Yani armanca PDK weke dinîne. Hinek jî dibêjin çima PKK ew der teslîmî PDK nekir. Ê di navbera PKK û PDK de têkiliyek tune. Yani PDK devlet artêşa Tirk re hereket dike. Devleta Tirk re tev digere. Yani teklif nereden var onda? Evet cevabıdın adı diye PDK ambargodan yeser Mahmur'e. Riya Mahmur'e girdi. Yani ev derbe kefet bin kontrola PDK evi ve ambargoyu bir şey dene ya reveke. Ev rev zedetir bigre ya reveke. Aliyedin halkı Mahmur'e jbok pediviye pek biniş. Bu da barak mümkün sar Kerkük eder için. Sar mesul eder için. Binir artış Irak'ı ne kürdünci Riya halkı Mahmur'e nagiranış bu Kerkük'ü. Jbok mesul jbok Bağdayı. Çima PDK Kürder ya Mahmurê digire gelo? Yani çi sûcê wan hada em bêjin navbera wan û PKK'de nakokî yani çi sûcê wan hene ku xelkê penaber çi sûcê zarokên ku hê tişkî nizanin dermanê wan tê xwedkirin, dermanê wan, ava wan tê xwedkirin. Vîya napirsin hin alîgirên PDK dibên çima da Iraqê nizan çi? Mesele li vir ne Kurd bû ne tiştek dine. Mesele însanetiye pêş. Yani wê derê kampeke penaber heye û bêdiviyê însanî jî hûn digirin. Na herkes bo Filîstînê gah heze banga tiştê însanî dike. An wê derê kampek 3 sala ji aliyê PDK ve hatî dorpêşkirin ambargo heye kes behsa wî nake. Ev yek adin di daxuyaniya HPG'de de ti tiştekî ku vayî divê me û artêşa Iraqê me li hev kirî û nizam çi falan bibin tişkî wisa tune yani. Daxuyaniya Murat Karayılan de jî tişkî wisa tune. û Murat Karayılan û daxuyanî HPG'de tê gotin ku ne li ser daxwaza hin kesa. Li ser biryara xwe meviye vê biriya em vedikişin. Murat Karayılan dibêje rêveberiya me giştî ya hereketa me dibêje biryar daye ku em ji derê gerîleyê xwe vekişînin li ser vê biryarê em gerîleyê xwe vedikişînin. Yani mesela ne hevkirinek Irak'ta falan bivan nîne ne ku Irakê xwestî ya jî PDK xwestî ya Tirkiye. Yani rewş hatiye nirxandin gotin em ji wir vekişin baştir e misyona gerîlar wê derê dawî bûyî ji bo wê em vedikişin yani viyê dibêjin. Ew video ve internetê de heye kî dixwaze dikare lê temaşa bike. Mesele ew e hevalên û li wê derê niha piştî ku ev şer derket no bîst û dudiyê cotmeyê di navbera PDK û hêzên Iraqê de piştre sekinê rewş aram e û lêkolînek hat vekirin komîsyonek çêbû Serokwezîrê Iraqê wisa xwest di pêşmerge hatin qetilkirin jiyana xwe ji destan 12 pêşmerge birîndar bûn û 6 leşkerê Iraqê birîndar bûn. Niha li wê derê ji dova yani 23 îro 24 cotmeyê ve tune aloziyek tune lê rojê pêş de werxuye ku ew li wê derê dîsa êrîş û lêstok çêbin ji ber ku dewleta Tirk bi riya PDK dixwaze hinkî provokasyona çeke û dibêjin îro di rojnameyê wan de me dît dibêjin em bawer nakin ku ji wir vekişiye bin me em bawer nakin ji PKK ji ber vê me ji Iraqê re jî gotî ku PKK ji wir venekişê me tespît kiriye yani çawa tespît kirine bi riya kê tespît kirine ihtimalek mezin ew jî agahiya ku PDK de wan PDK gotî vana li virin ji ber ku çavê wan de 20-30 kesên Mahmurê dijîn hemî PKK ne hemî leşkerin. Ew hemî Kurda wisa dijmin dibînin. Baş e vê êvarê tiştekên bêjin ev qas xatirê ve şev baş.